مها داویج سالا 2011 بوو نەشتەرگەری ji bo Recep Tayyip Erdogan hate kirin. Biden weke cîgirê Serokê Amerîkayê li Stenbolê bû û biryar bû heta dema 45 xulekan li gel Serokwezîrê Tirkiye bicive. Tewer gelek bûn ku axaftin li ser vê nekirin. Ji wan jî rewşa Sûriyê, vekşandina artêşa Amerîkayê ji Iraqê, PKK, Îran, pêwendiyên navbera Enqera û Tel Avîvê û her wiha civînê bêhtir ji du demjimêran dirêj kir. Îro piştî nêzîkî 10 salan piştî wê civînê careke din Biden û Erdogan dicivin, lê vê carê weke Serokê Amerîka û Serokkomarê Tirkiye. Ji wê demê ve gelek tişt weke xwe nemane, ji wan jî ew guharînin ku di encama şerê Sûriyê de hatine holê, ku encameke wê jî ji durustbûna qewareyekê ji beşekî Rojavayê Kurdistanê û hinek navçeyên dinên Bakurê Rojhilatê Sûriyê pêk hatiye, ku tê de desthilateke gelek a Kurdan heye. Tirkiye ji Washingtonê nîgeran e ku wê qewareyê diparêze û alîkariya Hesedê dike. Enqera dibêje YPG baskê çekdarê PYD ye ku pêkhênera serekeya Hesedê ye ku şaxê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê PKK ye. Lewma jî ew dijminê wê ye. İşte Amerika'nın yaptığı bir açıklama var. Daxuyaniyek ji aliyê Amerîkayê ve heye ku henekpêkirin e. Hûn dibêjin em piştgiriya terorîstan nakin, ne li gel PKK, YPG û PYD ne. Lê tiştê ku rast e hûn li gel wanin û piştgiriya wan dikin. Eger em di NATOyê de bihevre êdî nabe hûn li gel terorîstan bin. Lê Biden nerîneke wî ya bi giştî bereva jî wê heye. Kuroleka wan di şerê li dijî Daişê de hebû û bêhtir jî 11,000 şehîd û 20,000 birîndarên wan hene û aniha jî ew bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî şerê paşmayên Daişê dikin û rêjî nadin Esed bi piştgiriya Rûsya û Îrana neyara Washingtonê beşekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê têxe jêr kontrola xwe. Biryara vekşîna artêşa Amerîkayê ji sînorê Serêkaniyê di cotmeha 2019 de wiha kir ku artêşa Tirkiye êrîşê bibe ser wî sînorê Rojavayê Kurdistanê wê yekê jî gelek kesayetiyên diyar ên Amerîkayê nîgeran kirin û yek ji wan jî Biden berbijêrê Partiya Demokrat bû. Eger ez bûma min serbazên xwe ve nedikişandin û ev serbazên xwe yên li Iraqê jî ve nedikişandin. Tiştê ku hate kirin mezintirîn şermezarî ye ku her serokekî di dîroka nû de divarê siyaseta derve de encam dabe. Mijareke din ku dihate çavarêkirin di civînê de axaftin li ser bêkirin şerê Tirkiye û PKK ye, Tirkiye di vî şerî de daxwaza piştgiriya Amerîka welatên din ên Rojava dike. Mijar hestiyar e ji ber ku aniha beşekî gelek ji şerê li dijî PKK derbas bûye navxaka Herêma Kurdistanê û ziyaneke mezin gihiştiye mal û milkên xelkê bi taybetî ku gihiştiye sînorê Amêdî û Zaxoyê. Lewma her handanek ji aliyê Biden ve ji bo kêmkirina girjiyan û nehiştina operasyonan bandorê li ser rewşa Herêma Kurdistanê jî dike. Di heman demê de li gel destpêkirina operasyonan li dijî PKK di sala 2015 de guşar li ser HDP jî pir bûn. Trump li beramber wan guşaran bêdeng bû. Lê di gulana borî de Wezareta Derveya Amerîkayê di daxuyaniyekê de got. Bihûrbînî em çavdêriya bûyerên Tirkiye dikin. Ji wan jî gavên bêzarker ên taybet bi jêstandina parlamenteriyê ji Ömer Faruk Gergeriyoglu. Her wiha çavdêriya hewlên taybet bi hilweşandina HDP dikin. Biryarek bi vî awayî duberêz negirtina li xwesteka dengderên Tirkiye proseya demokrasiyê li Tirkiye lawaz dike. û wateya wê jî ew e ku bi milyonan welatiyên Tirkiye jî êdî ji aliyê nûnerên hilbijartî ve nûnertiya wan nebe. Em daxwazê li hikûmeta Tirkiye dikin ku rêzê li azadiya radirbirînê bigire. Li derveyî mijarên pêwendîdar bi pirsa Kurdan gelek babetên din dibine mijarên civîna Biden û Erdogan ji wan jî sîstema dijemûşekî ya S-400 Rûsî. Bizim savunma sanayine yönelik Ew gavên ku em di pîşesaziya beravaniyê de davêjin tu welatek nikare ji me re diyar bike. Berê me li gel Rûsyayê pakêcek cîbicî kir û aniha jî kar di pakêca duyem de berdewam in. Her weke serdema Trump
ام ji bo gavên xwe di mijara pişezaziya berevaniyê de moletê ti cihekî wernagrin. Em endamekî NATOyê ne. Ti carî qebûl nakin welatek ku weke me endamê NATOyê arestaya gavên me diyar bike. رشدبوونا ترکیە لەسەر بکارانینا سیستەما دژەموشەکی وەها کرد و di Nîsana borî de sizayên Washingtonê li ser Enqereyê têkevin warê jî bicîkirinê. Ew jî derxistina Tirkiye bû ji programa berhemanîna firokeyên F-35 ên Amerîkî bû. Her wiha sepandina sizayê bi ser hejmarekê ji ber pirsên pîşesaziya berevaniyê ya Tirkiye. Washington li ser wê yekê rij de ku nabe ti endamekî NATOyê S-400 bikarbîne û Enqera jî ji bo çareserkirina wê kêşeyê daxwaza diyalogê li gel Enqereyê dike. Di dema nêzîkî 4 mehên borî de gelek mijarên din jî girjiyên navbera du endamên NATOyê zêdekirine. 24 Nîsanê Joe Biden komkujiya Ermenan weke jenosîd nasand û karvedana Tirkiye jî li pey wê yekê hat. Tirkiye û Amerîka di şerê meha borî de di navbera İsraîl û grûpên çekdarên Kerta Xezeyê de jî helwestên wanên ciyawaz hebû. Erdogan hevdeyê Gulanê ragihand, Biden bi destên xwînawî dîrokê dinivîse. Tevî wan hemû cudabûnan jî pêwîstiya Amerîka û Tirkiye bi hev heye. Washington naxwaze Enqereyê bêhtir ji Moskoyê nêzik bibe û Tirkiye jî ji bo gelek waran pêwîstiya wê bi zilhêzên cîhanî heye. Ji wan jî ji bo bidestdanîna baweriya weberhêneran ji bo vejandina aboriya ku anha gelekî jê re pêwîst e.